Belê temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye da ku bêhtir em li ser biryara ENKS'ê rawestin. Mamoste Beşar dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Civîna we civîna ENKS'ê îro çawa behsa biryara bilindkirina nirxan ji aliyê rêveberiya PYD'ê ve hate gotûbêjkirin? Çi pişniyar hatin pêşkêşkirin? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanên we re û ji karmendên we re. Keko civat îro bi dawî hat bi hinek biryar bi rastî û milet li ber milet li ber hinek astengî zor û zehmet li meselê esara de xasten sehra mazotê wextê bilind dibe Gelek tişt pêr bidin dibin, milet dikeve astengîkê, milet dikeve zehmetîkê, milet dikeve fe ji ber vê hinek hinek biryar birin bi rastî û nema êdî em em tem neçarin ge em ge em em karkî bikin yanî em di wecihê van esara va mesela va tişta bisekinin Hûn ê çi ji ber karî doz bikin û daxwaza miletê. Wallah ala esas biryar birin bi îtîsamata. Li mecalisê me yî mehellî îtîsamat û tezahurat çêbibin, li mecalisê mehellî tev li seranserî Cezîrê. Belê. Baş e ew ew xwepîşandan, ew mangirtin çi amadekarî jê re têne kirin? Ekîd e kar jêr bibe ji ber ji lehdê de teqrîben lehda pê divê dest pê bibe ji niha wê çaxê divê tabiyak xweşik nav milet çêr bibe û milet tev di wê pê re be ekîd. Belê. Hûn ê daxwaza çi bikin mamoste Beşar? Ez vê bêjim berî her tiştî ev yanî meselê meselê ev esara yek, meselê girtiya du du, meselê ev zehmetiyek xelk dibînin sê, mesel gelek mesail hene gelek mesail hene bi rastî dema wan e ev cemaet va mesaila rakin yanî meselê girtiya berdin meselê van kiryarê xwe yî xerab biterikînin û meselê esara bi rastî jî li cem milet cem cemahîr bisekinin milet êdî ketî zehmetî gelkî zor esar radibin bi şekil ê ji nan bigire hetanî heta ji nan bigire yanî wek dibêje herî pêdiviyê jiyanê ginan nemire yekê bi rastî ji nan bigire heta tu bigê mewadê din tev dê buha dibin bi hukmê mazotê bi hukmê bi hukmê sihra mazotê bilind dibe û ev biryar ev biryar li cem milet disekire ev biryar xizmeta milet dike ev biryara ji bo Awirê û îhtisabê û îhticacê bikin ji bo va mesela ez dibêjim xidmeta miletê û milet ez vê bo xwe bide dorê û ew ê milet tev dijî ravî milet li bende yanî li bende karekî hinek bikin û encûmen ev kar li xwe biriyê û ew ê encûmen bi rastî jî ew ê bi xurtî vê carê dakin. Belê. Mamosta Beşar hûn ê kengî dest bi vê çalakiyê bikin bi mangirtin û xwepîşandanê? Me got ji lehda bê lehda bê û pê vir ew ê kar ji niha bibê îro çarşemê heyanî lehdê ew ê ew ê kar jêr bibê û ew ê tabîat cemahîrî çêbê û seraser mecale meca encûmenê xwecihî li ku hebin li kîjan bajarî li kîjan cihî li kîjan bajarokê li kîjan heta li gunda hebê Divê tev di rabin, divê îtîsamê bi hev re bikin. Hûn ê berdewam bikin di vê çalakiyê de Mamoste Beşar? Ev çalakî, ev çalakî rê rê jê pê vitune. Ji me re rê jê pê vitune. Hineka digot mana ev ê îtîraf û bi wan ev ê nizam çi ye. Demek hatî bi rastî ew dem Êdî li va mesela napirse, ev dem mesela birçîbûna miletê, mesela astengiya ku milet têr derbas dibe, çê nabe mere çavê xwe jê bigire yan pişta xwe bide. Belê. Hûn dibînin Mamoste Beşar ku PYD wê daxwazên we, daxwazên xelkê cîbicî bike û biryara bilindkirina nirxan wê werin hilweşandin û pûçkirin. Ez bawer im ku ev kar, ev çalakî, Ekî wê berdewam be heta nîk ew ew tecawizê bikin. Dema wa zerfê wan û rewşa wan çi bê ew a wan e bi nisbetî milet bi nisbetî encûmenê ev karê han. Karekî karekî ev çalakî çalakî xizmeta miletê û ew ê milet xwe bidorê ez bawer im û ew ê ev mesele berdewam bibe heger ew çi rengî ew çi ew qem'e bikin ew bi çi rengî jî di wecihê bisekinin hevala biryar biriyê ew ê dakevin bi xurtî vê carê. Baş e. Mamoste Beşar beriya demekê dema ku biryara 119 derketiye dîsa jî xelk dest bi xwepîşandanan û mangirtinan kirin. Ew biryar hate rawestandin, tecmîdek çêbû. Lê niha dîsa ew biryar yanî hêdî hêdî cîbicî dikin. Mebest û armanc jê çi ye gelo? Ez bawer im yanî ev heya reng jî wek bêjê li îltîfaq bû li biryarê, îltîfaq bû li doza milet. Yanî gotin me biryar lexû kir lê bi rengekî din hatin ew biryar cîbicî kirin. Yanî wextê tên esarê mazotê ten dibe sehra mazotê tenê me bilind kiriyê. Ê mazotê mane kar giş li ser mazotê tu çi bigirin ser mazotê yanî jinan bigirê û hetanî bigê mesailê din heta bigê yanî tu çi bigirê tu çi meselê bigirê muwelîda ser mazotê de karê wekî din ser mazotê tev di ser mazotê esar bi mûciba sihra bilindkirina sihra mazotê wê esar tev di bilind bibin û bilind bûne emeliyên bilind bûne jî esar. Îtîfaqek bû li wê îhtîcacê û biryara xwe yî 119 vî rengehan ana cîbicî dikin. Belê. Çi namayên digihînin xelkê dema ku dîsa vê biryarê cîbicî dikin û nirxê kelûpelên rojane bilind dikin tevî ku rewş yanî xelk di rewşeke asteng re derbas dibin? Ez bawer im, ez bawer im ev kiryara hanê, ev tiştê hana û kiryarê di ber re dibin, çi girtin û çi şewitandina ofîsa û çi mesailê din, ev eya tev dê li gor tefsîra me jê rê dixwazin milet dawiya mayî jî derkeve. Milet ya wê milet î'tîsamata bike û îhtîcacata bike û û çalakiya bike ji bo ev mesail bisekinin ya jî ew ê ew ê zext bikin di bi ev miletê hana derkeve û milet îro bêtir muteşebis bi erdê xwe bêtir îro bi erdê xwe bi girêdayî bêtir îro bi mal û milkê xwe bi girêdayî ez bawer im ê çûn çûn ê manê çima çi jê bê wê di ber xwe bidin wê wê karibin tişte wê dikaribin tiştekî pêk bînin çixwa ev biryara wan çixwa ev biryara wan hicet wan çi bê ev biryar divê ev biryara han divê bê sekinandin û divê girtî bên berdan û divê ev kiryarê xerab hew bibin û divê berdewam heger nebe wê berdewam bibin çalakiyê be ebeden. Mamosta Beşar, eger ev kiryar û biryarên li dijî xelkê berdewam kirin, derencam wê çi bin li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê? Wela dêm edê wextê cîbcîrek ez dêjim wê ew ê tehdê berê li xwe bikin. Yanî ev miletê han îro ana tev di ji wan aciz bûyê. Milet ana ji va meselê wan gelkî aciz bûyê. Bi ser dijî têne tewata tên tewerruata ji xelkê dixwazin ji xeynî gi tedî tehda gel miletê û bi van esara û bi van mesela tê astengiya bi rengekî din jî çêdikin ka teberruata bidin me. Xelk ji wan re dibêje yaxî ma em bi hewceyê alîkariyê ne ma bi ser de em ê teberruata bidin we ma bi ser de Em ê bêşa bidin we. Ev miletê hana îro ketî zerbekî yan tunebûna wî ya divê berdewam be di çalakiya de heta karibe mafê xwe bicî bike. Belê. Mamosta Beşar, peyama te ji xelkên Rojavayê Kurdistanê re çi ye tevî ku tu dibêjî amadekarî ji bo xwepîşandan û mangirtinên aştiyane roja yekşemê wê dest pê bikin. Di rêya kanala me re tu dikarî peyamekê ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê re bişînî? Ez ji xelkê Rojava re dibêjim ev biryara encûmenê xidmeta we yê. Eger hûn xidmeta xwe nekin, eger hûn li dor vê biryarê nesekinin, eger hûn ne alîkar bin bi biryarê re, hûn biryarê cîbicî nekin bi wî rengê ku tê xwestin, zehmetî û astengî wê li ser we zêdetir bibin, wê zehmetî hûn ê bêtir bibînin. Hûn ê pêdiviyê jiyanê wê zor bin ji we re, hûn ê nikaribin meîşeta xwe, hûn ê nikaribin mesela xwe berdewam bikin. Ve ez ji wan re dibêjim, biryara encûmenê ev ê û ez jî wek yekî ji encûmenê, ez jî yek xwediyê vê biryarê, wextê belediya ev biryar wê ciyê xwe bigire di nav milet de, ez dibêjim ev biryar nedihat stendin. Wextê em zanibin. Î'tîsam çênabe yan ev çalakî cî nabe, me ev biryar red bir yanî wextê me ev biryar biriye hêviya me ew e ku milet yanî me ji bo xizmeta milet ev kiriye, encûmena me ji bo xizmeta milet ev kiriye, ji ber vê yekê ez dibêjim milet jî gerek ew bê xizmeta xwe bike wextê bê vê vê biryara hanê artûbiyê bike û cîbicî bike û da xelkê de û derê hat. Ez dibêjim ez dibêjim wê milet berê îhtîqan heye, milet berê aciz e. Milet bê ez ji wan re bêjim, bê tu ji wan re bêjî, bê kes ji wan re bêje, miletê me gihiştî astekê bi rastî îdî nema tehmûl dike, îdî nema qebûl dike vê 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 rengê hat. Îdî nema qebûl dike van kiryarê anî xerab ku bi nisbetî wan divê. Nema qebûl dike ku vê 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 carehan li ser xwe nema qebûl dike ku ji bona ku wî derxînin ji welatê wî yan tehdê bêtir lê bike. Ez dibêjim em karin nama me jê re Ev biryar hatî ji bo xizmeta we. Wextê hûn ê xizmeta xwe bikin wê kar berdewam bû karê ji bo we bibe. Wextê hûn xizmeta xwe nekin ew îca mesûlî ji we tê xwestin. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.